Ez xece nezîkî 23 salaya ez bi müzîkê mijîlim. Ji Cizîra Botan, gunda Cizîra Botan eslî hebleriye lê ez Cizîra hatime dünyaya. Ez zarok me koçberî bajarê Tirkiye, Aydın, İzmir'e kiriye. Çîroka min a müzîkê jî ji 23 sal bere li navenda çanda Mezopotamya, şaxê İzmir'e dest pê kir. Sala 1996 me dest müzîkê xebatên müzîkê kir. 2008 min albümek xebata min profesyonel ya yekemîn me çêkir. Bi navê Dem bu albüma min. Di wê albümê de jî gelek stranên dost û hevalên min ên hunermend beste yani gotunu müzik ayde wan bû me xwend. Albümana duyemîn jî piştî albüma yekemîn me 10 sal navber daye. Yani albümek bi hêsanî çenabe ji her alî ve destek hewce. Min û xwe albüm çekir. Ji ber wê jî piçek dereng ket. Navê wê jî Ez û Tu bû. Ew jî ji 10 stranan amade bû. Yani şert û mercên Tirkiye'de ji bo eko müzika Kurdî mijûl dibin, eko hunermendin, konser dayîn an jî projeyên li ser müzîkê bên çekirin ne hêsane ji ber ku destûr naye dayîn. Wî alî de jî gelek caran em dikevin tengasiyê de lê vê cara dawîn piçekî ji bo me baş bû ji ber ku şaredariyên me dîsa bi awayê müzîkê û hunerê piçek piştgirî didin hunermendan. Yekda keşberi çabelek, hori peri çabelek, kezi reşpori xelek, mehcme kar kirgelek, gelu bika evki bu, nebeye ke boti bu, yan yeke amedi bu, yan ji ev serhedi bu. Ez bawerim müzika Kurdî, hunera Kurdî ew pêşiye li her tiştî veke çünkü guhdarên min Tirk jî gelekin û ez gelek peyamên wisa jî dîstînim ku dibêjin em bi zimanê hunera te hînî Kurdî dibin. Ji ber wê jî ku Tirk bin lê bi Kurdî gelek guhdar dikin hene, guhdarên min wisa jî hene. Hêvîdarim ew rabe yani zor û zehmetî qedexê li ser ziman û çandê rabe ji ber ku müzik evrensel e yani. Ji ber wê jî ev aslında ji bo hunerê, ji bo hunermendan tiştekî baş e. Hunerê de aliyê müzikê de divê kesê hunermend be bi kesayeta xwe, bi hunera xwe û bi şîrova xwe ew xwe bixwe be yani neyekî din be. Vî alî de yani ez kemasiyek dibînim ji ber ku taxlît gelekin.